Bele temaşevanên hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa girtiyên Kurd yên di zîndanên PYD de niha di rêya Skype mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste dembaş nerîna te dawîn hengava PYD bi diyarkirina çarenivîsa Abdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi wateyekê dê yan got çi mebesta PYD ji vê çendê heye? Bi rastî em hêviya min ew e û va yanî hate çespandin ku madama wî çû ew dît û tekîd be yanî ino Ebdurehman Apo girtiye li cem wan. Tirsek zêde li cem me hebû bi rastî piştî ku Efrîn teslîmî Tirkan kirin PYD tirsek cem me hebû ku Ebdurehman Apo yanî wez'ê wî nema xuya ye. Tekîd nebûye ku hatibû Qamîşlê yanî anîbûn Qamîşlê me wa dihesiban belkî teslîmî rejîm bûbe. Baş e va îro wez'ê wî hate naskirin bi rastî em gelek kêfxweş in û hêviya mezin em girê didin ku di demekî nêzîk de bige cem malbata xwe û hevalê xwe û vegere Karê xwe yê siyasî bi rengekî baştirî berê dikaribe bi kar bîne. Bi rastî yanî ez wa dibim PYD hinekî di tengayak siyasî de ye ji alîkî, ji alî dî va jî dixwaze yanî ev pêvajoya siyasî bi aliyê rejîm û dengkirina ku wê biçe bi rejîm re şerê Idlib û ev tişt dixwaze rengê rûyê xwe hinekî şîrîn bike li gel xelkê nova ez kesê girtî li cem me ez ê berdim. Lê mixabin yanî ev li ser kesî nayê meşandin ji ber roj bi roj jî girtin ta rojî îro heye wa du hevalê me serê kanê girtîne Ebdulhemîd û Ebdulmecîd xeyrî wan girtîne. Şeş hevalên me ê Efrînê ku hinek ji wan çar sal û hinek çêbû hîn jî girtîne li cem wan. Baş e mamoste, mamoste Mustafa pirsek di vir de heye. Berî niha digo daxwaza diyarkirina çarenivîsa Abdurehman Apo dihate kirin. Dema niha de çarenivîsa wî hate diyarkirin û malbata wî jî serdana wî kiriye di hepsa Eleya de li Qamişlo. Bi nerîna te daxwazan got tu prose û amadekarî hene ji bo serbestberdana Abdurehman Apo ji aliyê çi encûmenê ve bibe çi ji aliyê PDKS'ê ve bê? Yanî ez nikarim tekîdekî bidim no yanî demekî nêzîk re yan çend rojekî bê berdan. Ez dibêjim Abdurehman Apo di wet'ekî yanî tundurustî ne gelek baş de gor yanî agahên ku hene îro. Ku wa be zû bi zû bernadin hetanî wez'ê wênekî baş bibe belkî jî bikin wek mercek ji bo meselê dan û standinê bi gel meclîs û gel hinek etrafê dî mumkîn e ev yanî wek xerezekî li cem wan ev be yanî bi rastî. Belê mamosta, mebesta PYD ji girtina serkirdeyên Kurd çi ye? Dixwaze çi nameyê bigihîne? Yanî ji riya rê de naskirî bû taban her nêrînê me ev bûn yanî PYD cuzek ji felsefa pkk ye ew rêbaza a ku tê meşandin evana tu carî me nikarîbû xwe qane kiriba ku rojekê evna berevanî ji bo pirsa kurdî û mafê kurd dike. Her dihat naskirin girêdaye bi ecindatê dewletên ku Kurdistan parçe kirine. Her bi wa ecindat va girêdaye û ta rojê îro jî ez bawer im car dîn wilo ye. Ji vî sebebê han yanî PYD her wê têkeve xelatê wilo. Ez yanî wa dibînim ino wê îmkan nebe carekî ku PYD li xwe qebûl bike danûstandinekî siyasî li ser esasê mafê gelê Kurd li gel Encûmena Nîştimanî Kurdî û partiyên Kurd di vê baweriyê de dikaribe danûstandinek wiha bike ji bo ku bigin tefahumekî siyasî ji bo musteqbelê karê Kurdî û musteqbelê dewleta Seriyak siyasî jê re bê amadekirin. Fe yanî bi rastî tiştekî gelek şerm e ku ino ev hizba hanê carekî tenê yanî li Kurdan nenêrî û ew jî wek netewek li hundirê Sûriyê û mafê wî heye her zulm lê kirê her dijî yanî xebata wî û dijî nêrîna wî siyasî di warê pirsa wî netewî de her dijî wilo bûye. Lê her mecal jî daye. Bi nisbet er ey netewekî dîn yanî tehdayê li kesî nekirê xeyrî Kurd bi rastî û va tiştê ku dema talê tê gotin baş e PYD ji bo Şengalê çima yanî wek yanî wek ku tevî yanî xelkê Siwîda jî ew jî însan in wek me tehdayekî gelek mezin ji aliyê DAIŞ li wan bûye. Hêviya me ew e ku hemû ji destê DAIŞ rizgar bibin û têkevin selametîkê li wê dê. Lakin yanî ji bo Kurda jî ji bo Şengalê jî ev dihat xwestin. Çima ji bo vê nake ji bo tişkî dîn. Baş e mamoste Mustafa pirsek vir de heye. Ez ê alîkar bim. Mamoste Mistefa dawîn li dwana PD ango biryara wê ew e ku amade ye dîlên DAIŞ'ê ku li cem ango êsîr e serbest berdê. Nerîna te ji ber çi behsa wa dîlên Kurd nakên ku li cem DAIŞ'ê ne? Belê ne ez dibêjim ev girêdaye bi wê felsefahan, bi wê siyaseta çewt ya ku PYD dimeşînê ya ku carek tenê jî neketê xizmeta gelê Kurd û pirsa Kurdî bi rastî her dikeve xizmeta dijminên Kurd. Yanî tiştê îro tê gotin carekî dîn di wî warî de ye bi rastî. Ez yanî ez ez qaneh nabim carek tenê ku no ev partiya hanê Îmkan heye ku yanî Encûmena Nîştimanî Kurdî û wan ve bikin tefahumekê ji ber ku yanî ne bi destê xwe ne, biryara girîng ne bi dest wa de ye, li cîkî dî ye û her ew ciyê dî jî di bin tesîratên dewletên ku Kurd parçe kirine û Kurdistan parçe kirine di destê wa de ye, bi îrada wan yanî kar dibe û pê dizanîn jî yanî tiştê ku dema tewr nêzîk hema li vê talê jî çêbû bi nisbetî Kurdistan. Yanî helwestek siyasî heye bi rastî gelekî xelat e. Carek tenê jî nakeve xizmeta pirsa kurdî û gelê kurd û mafê wî. Belê. Yanî ev partiya hanê yanî çi dixwaze? Yanî hatiye çêkirin yanî ne ji bo mesela kurdî ye, ji bo tiştekî dî ye. Madem ji bo tiştekî dî ye ew îmkaniyet tefahumata jî wê nebe. Ez bawer nakim. Hek ku gotin motinê carna çêz bin wek Aldar Xerî Xerî Ardal Xalî dawa yanî wek danûstandinek siyasî nizanim çi. Ez dibêjim ewa dikevin tengayak siyasî her dixwazin rengê xwe spî bikin her dixwazin yê pêyayek siyasî derbas kirin û van dawet kine ewna nakin lê lê ewna her dixwazin Kurd bin destê wa de bin û kêmtirî wilo ti carî nikar qebûl kirin. Baş e mamoste Mistefa te destpêka gotina xwe de jî behsa du endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku serê kaniyê hatibûne girtin ji aliyê PYD ve. PYD niha dibêje ku ew her du endam ne li cem wê ne red dike ku di zîndanên wê de bin. Tê wê wateyê ku te çarenivîsa endamekî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ku serkirdeyê tê de çarenivîsa wî diyar kir li hember de çarenivîsa duî dî winda bikir. Yanî ewa siyaseta wa ye bi bawerê min xeredek wan du heye ne ji ne ji betalî yanî ayekî didin naskirin û ê du kesê dî jî winda dikin û ji ber ew her du kesê dî jî xelkê wir dizanin baş dizanin yanî nefsê ew kesên ku Ebdurehman Apo digirin ew kesên ku berî niha hevalê me Mihemed Îsmaîl girtin ew Mehsîn Tahir girtin û her yanî ew mecmûat in ew kesê naskî ne yanî Bi wa çekê hanin, bi wa rengî ne, bi wê dengkirinê ne, bi wa çekdarî ye. Yanî her ew in, ne kesî dî ye. Wextê ku li wir înkar dikin û li vir didin xuyakirin, ez dibêjim eva yanî rengekî siyaseta wa ye. Belkî di vê qonaxê de dixwazin yanî bi nisbet Ebdurehman Apo ji ber demek dirêj ser re derbas bê bi rastî û nexweş e jî, ez dibêm belkî ji vî sebebî ye. Belê. Belê, belê mamosta çi pêwîst e were kirin ta çarenivîsa serkirdeyên di zîndanên PYD'ê de were diyarkirin? Yanî tiştê li ser Encûmena Nîştimanî Kurdî Partî Siyasî Kurdî dibîne her ku daxuyaniya xwe derxînin helwesta xwe siyasî bidin xuyakirin li hember yanî va kiryarên PYD'ê. Lê di warekî praktîkî de bi rastî ti îmkan nîne niha ku Encûmena Nîştimanî Kurdî be ya partiya me be ya tu aliyekî dî be ku karibe tesîrekî zêde li ser PYD bike. Wek min got PYD îrada xwe ye, di bin îrada cîhatnedî de ne, ji vî sebebî jî yanî her wê yanî em ê Nikaribin tesîrekî zêde li ser bikin. Lê em bi rastî jî em hinekî kêfxweş in ku ya Abdulrahman û Valcema girtiye û înşallah demek nêzîk bê berdan. Gelek spas ji bo Mamosta Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype ve li gel me bû.